Wek wek îro şehadeta Hava Zîlan siyê Hizêranê şehadeta wê şehîd ket di Hizêranê de bû. Şehadeta wê gelekî bi wate bû, gelek girîng bû. Tedhiyatê mezin hat kirin, emeliya fîdayê pir giran çêbû. Serkeftinê mezin çêbûn duê emeliya fîdayê. Gelek jin jî tevlî rêxistinê bûn, tevlî hereketa jin bûn û tevlî çayê azad bûn jî. Ser wê û hinek jin jî bi xwe jî xwe xurtbûnek pir mezin dîtin. Di wê şexsê Heval Zîlan de, fîdayîbûna Heval Zîlan de û Rêber Apo bi xwe dibêje bê ez Heval Zîlan ez mînakek ez wê dikim mînak ji her jinê re. Wê jî to fîdayî kir ji bo komploya ser serokatî çêbû û wê jî vê fîdayiya xwe danî li anî ser ji bo ino fide bike ino em ne kurd tune ne man ew şexsê xwe tirk e. Malbatek tirk in bes çi ke hereketa kurdîbûn, hereketa azadîbûn tevlî bû. Wê çaxê di zanîngeha de bûn tevlî bû. Malbat jî bi xwe jî zehmetbûnek hebû. Neqebûlbûnek hebû. Bes wê di fikrê xwe de, di fikrê Rebê Rêber Apo de hezkirinek hat çêkirin. Zayînek di hundirê wê de hat çêkirin. Ser wilo jî em jî ke jin, em jî şexsê wê de em hurmet em pir pîroz dikin, em pir bi watak mezin, em bi giringekî mezin em dibînin. Me gelek şexsê wê de em dikevin pirtûkê de wek bê ser heyata wê ser tiştê kar û xebatê kirî, tedhiyatê heva zîlan kirî em dibînin, em dixwînin. Em jî em tiştî jê pir em îstîfade dikin. Bi şexsiya şexsiyet, kesayet me xurtbûnek dît. Wek bê ke şexsê wê, kar û xebatê wê, sekna wê. Wexta birêbertî de sekna wê di kar de di cayê azad de me dît ji ber hûro ew ew gelek di kar û xebatê wê karê cebhewî de gelekî bû Dêrsimê de Dêrsimê cê berxwedaniyê ye di bajarê Dêrsimê û di wê dekê de di wexta bi çalakiya xwe pê anî. Gelek çalakî çêbûn di wê de. Kirin wek kana me got kirin mînak hava Zîlan de. Rêbertî jî dibêjê dibê Zîlan jî mîna her jinekê ye. Yanî her jinek xwe bibîne Zîlan. Fidayîbûna Zîlan wek ana ê me jî gelek jin jî ana me ke jinê Rojava jî em jî Ke wexta em bên hava zîlan em bêjin wek bê dayika xwedawend em dibînin wek wê wek hava Sakîna ev jî wilo ye gelek hevalê jin jî vê vê van karê vê salana de me dikir di xebatê de di şoreşa Rojava de navê bû şoreşa jin li enû me wek mînak hava zîlan şehîde zîlan me kir ber çavê xwe me anî. Serkeftinê kirin, karê kirin me danî pêşiya xwe me digot em ê bibin mîna heval Zîlan wek heval Sakîne. Hinek hevalê din jî ana wan dikin mînak ji xwe re em dibîn kar û xebatê wan ber çavê me ye em çilo dikin em wek wan em dimeşin ser hûro jî em jî wan bîr tînin û em bejna xwe ji ber wan tewînin em bêjin em ê dim û dim û dim em ê bi wan re bin û em ê riya wan û şopa wan em ê bimeşînin jî. Em bê şehîd namir jî û ser hûro jî em bê heta ji me bê jî em ê şoreşa xwe bi ser xin. Ke milê diplomasî bi siyasî be, ke milê eskerî be, ke milê civakî be, civaka xwe em bi rêxistin bikin, civaka xwe em naskirin bidin bi bi kesayeta Heval Zîlan, Şehîde Zîlan. Wek Heval Şehîde Zîlan çilo kesayeta wê wek hevalê din jî kirin. Yanî bi wek ana mero dibêjê. Wexta meriv dibêje çilo wê wexta çû emeliya fîdayî çê kir ji bo rêbertî, ji bo komploya rêbertî digot çi? Digot zê welatek wê welatek azad bibe. Û ana jî em azad bin. Erê komplo ser me têk meşandin, gelek tişt em amaratê ser me ha milê eskerî ha milê fîzîkî bi gelek tişt aliyê me tê meşandin. Ser hûro jî em zehmetiyê em nabîn. Em bêjin madem em wek şehadeta heva Zîlan wek şehadeta rêhevalê wê gelek hebûn em wan tînin ber çavê xwe rêxistina jin em tînin ber çavê xwe em bêjin. Hîna welatê me heye, hîna me welatê xwe azad bikin, me azadtir bikin. Em ê her jinekê di kûdekê de bijî, em ê çi wek çîro wek tedhiyatê û kar û xebatê heval Zîlan kirî em ê ji wan bêjin, me wan xurttir bikin. Çilo hevala jin vê xebata xwe, vê çalakiya xwe pêk anî, bû mînaka jin, gelek jin tevlî bûn, gelek jin rêxistin bûn, gelek jin xwe xurt dîtin vê tiştî de. Em wan jinan û ser hûlo jî jin jî gelek jî guhertin çêbûye, gelek jin serkeftinek tedhiyatê wan jî çêkir, bûn fîdaî jî wek heval Avista bû, heval Arîn bû. Digot me mînaka Hava Zîlan bû. Rastî jî mînaka Hava Zîlan girtin. Wexta çalakiyê li aliyê heval Arîn Mîrkan kir, heval Avista kir. Yanî rastî jî çalakiyek pir mezin bû. Yanî hetmen bêjin şehîd namire û heval Zîlan dim û tim me re ye.